Li hember tobaran û êrişên artêşa Tirkiyê û çekdarên Martala Ferad bi ser herêmên kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de li Bakurê Helebê. Hêzên Hevveş ku ji Ceyşî Siwar, hêzên Êlan, Aniya Jinên Şehba, Liwayên Şemal û taborên Encûmena Leşkerî ya Babê pêk tên. Operasyonên xwe li dijî rêxistina Daişê li gundewarê bajarê Ezazê berdewam dikin. Û taniha hejmarek gund û deverên nû ji çeteyan paqij kirine. Nivîsgeha ragihandinê ya Ceyşî Siwar di daxuyaniyekê de ragihande, ku şervanên wê li gel lîwayên Encûmena Bab ya Leşkerî ye. Doh înê operasyoneke berfireh li dijî çeteyên Daişê li herêmên Bakurê gundewarê Ezazê pêkanîn. Û piştî şerrekî dijwar, karîbûn baxçeyên Ğirnata û Gurê Medîq ji çeteyên Daişê rizgar bikin. Her usa di heyyama vê operasyonê de, li aniyeke din şervanên Ceyşî Siwar bersiva êrişên çekdarê Martala Ferat û artêşa Tirkiyê jî li heman navçeyan didin. Û ew şerrê du dijminan di heman demê de dikin. Ji aliyekî ve çeteyên Daişê û ji aliyekî din ve çekdarên Martala Ferat. Ji aliyê xwe ve nûnerê fermandarê giştî yê Ceyşî Siwar yê bi navê Ebû Erraj ji aliyê xwe ve diyar kir, ku şervanên wan dê operasyonên xwe bo rizgarkirina tevahiya herêmên Şehbayê ji rêxistina Daişê berdewam bikin. Û ji destpêka operasyona wan ve taniha gelek gund hatine rizgarkirin, bi taybetî Umhoş, Herbel û Umulqura. Û doh piştî rizgarkirina Gurê Medîq li gundewarê Ezazê, bi tenê 20 km di navbera şervanên Ceyşî Siwar û bajarê Babê de dimînin.